Li ser rewşa Bakurê Kurdistanê û aloziya guledeverên Kurdî di navbera artêşa Tirkiye û Kurdan de diqewime û li ser referenduma goberî çend rojan serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî gotî ew li ser kar bikin. Hin jê darandana diyarkirin, goşandeyek ji fermandariya Partiya Karkerên Kurdistanê PKK, Gihane Bexdayê û birayedarên Iraqî re jî rûniştin. Wan jê daran danazanîn go nêzîk bûnek di navbera PKK û hikûmeta Iraqî de çêdibe. Da go pêşdegiriya PKK li dijî hikûmeta Tirkiye bikin. Nexwasim di dema dawî de nakokî di navbera Enqera û Bexdayê de li ser derbasbûna beşek ji artêşa Tirkiye li ser zemîna wan derketibû û hîn berdewam e. Wan jê daran anîne ziman go texmîn heye go hikûmeta Bexdadê çekan ji PKK re biçîne. Da go zextê li Tirkiye bike ji bo artêşa xwe ji Iraqê bi temamî vekişîne. Di heman demê de hevserokê HDP Selahedîn Demirtaş berê xwe da Rûsyayê da got birayedarên Rûsî re rûne û dê nîvîsgeheke peyedê li Rûsyayê jî ava bikin. Hin çavdêrên siyasî dibînin dibe Enqera karê Demirtaş li ser seredana wî bo Moskow mehkûm bike. Ji ber diyasa Tirkiye de nabe ti serokê partiyan seredana welatên got peywendiyên Tirkiye bi wan re nedurûstin bikin. Wan çavdêran da nezanîn go sedema nêzîkbûna PKK û Bexdayê ji ber her du alî şerê Daişê dikin û Bexdad dixwaze li ser aloziya golê Tirkiye diqewime alîkariya PKK bike. Ew jî dê bersivek ji Tirkiye re be da go artêşa xwe li ser zemîna Iraqê vekişîne. Ev nêzîkbûna Iraqê û PKK di parlamentoya Iraqê de jî hate gengeşekirin û PKK wek aliyekî dijberî ji hikûmeta Tirkiye re hate pênasîn. Û sedema herî girîng go hikûmeta Iraqê nêzîkî PKK bû go Iraq neha tevaxwandin bo hevgirtina Îslamî go li Siûdiyê hate avakirin û dewletên Tirkiye, Qeter û Siûdiyê têdana û PKK weke rêxistineke terûr di bernameya xwe de îmze kirine. Çavdêrên siyasî dibînin dibe texmîn heye go hikûmeta Iraqê û PKK li ser dijminên xwe wek Tirkiye, Daişê û hevgirtina Îslamî li navçeyê li hev bikin. Wan çavdêran domandin go PKK neb hewceyî çekan e ji ber pêşdegiriya wan ji gelê Kurdin go li ser zemînê bersiva artêşa Tirkiye dikin. Her wiha anîne ziman go PKK pirsgirêkan ji Herêma Kurdistanê re li Şengalê û Qendîlê çêdike û nahêle go welatiyên Kurd li wan deveran malên xwe ava bikin û derfetê dide Tirkiye go heman navçeyan tobaran bike û PKK bûye pirsgirêkeke mezin li pêşiya Herêma Kurdistanê bi tevahî û referenduma herêmê bi taybetî. Referenduma yekemîn ya guherêma Kurdistanê xwest biragîne Daişê bû astang li pêşiya wan û aniha jî hikûmeta Iraqî diriya li hevkirina wê bi PKK re dixwaze fitneyekê di navbera Kurdan de pêk bîne û da got referenduma got serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî berî di rojan xwest biragîne têk bibe û ev kiryar berjewendiyên Rûsî, Îranî û Iraqî pêk tîne û li dijî berjewendiyên Kurdan e.